Karê xwe çêkir, va tewîdatên wan e, va heqê we ye, va lîcanên wan e, va lîjna îmarê ye, va lîjna xedemata ye, va lîjna ku tu lêkolînê li mextûfatê xwe bikî, tu tehîla naciyatê xwe bikî. Ev tişt hemû gelî cemaetê, gelî camêran wê raporê de bûn. Em em li wî waqiî de ne. Me behwerî bi vê hikûmetê van berpirsyarê îro berpirsyartiya dewletê dikin, şe'bê Iraqê hemû jî tu ji Besra pê bigrî heta Be'a jê bêhêvî ne. Lê 19 sala neelimî. 19 sala neelimî ku çawa karibin dewleta xwe ava bikin. Neelimîne, nehatibûn ji dilekî safî bên xizmeta Iraqê bikin û Iraqê bi rê ve bibin. Çend mesalihê ku hizbî û şexsî û taîfî û malbatî hatin û her kutleka îro tu bibînî jî ji vanê tu dibîjî îro ev edewatine li destê diwelê dixarişt. Yanî 1222 cara Tirkiya tecawizî siyada Iraqê kiriye heta niha weke vê carê Li hemberî Tirkiya nesekinîye. Îmarat û Qeter û Siûdiye bi dehê caran DAIŞ radîne Iraqê û muamere li Iraqê çêkirine heta niha bersiva wan nehate dayîn. Îran gel tehalifê heke dibêjin Hilf-i NATO ye û Hilf-i Atlesî ye û ev quwatê di uzma ne. Heta niha jî ser erdê me tu Gavî ku ber bi Şingalê bavîjin, harîkariyekê bidine Şingalê, heqê Şingalê bidinê dê telba heqê Şingalê bikin bi rastî jî hûn hemû jî camêr û hûn hemû jî van tişta zanin. Li waqî de me tiştek nedîtiye. Li waqîê Şingalê de li gor karîta Êzidiya, li gor fermana Êzidiya, li gor îbada Êzidiya tiştek ji vî şe'bê Şingalê re nehatiye kirin û bi taybetî jî her du miletên min gotî heka Êzidî ne û heka Şîa ne. Ê gelî camêra muamere muamereke duwelî bû. DAIŞ ne ji valatiyekê çêbû. DAIŞ ne ji çolekê ve hat. DAIŞ'ê pîlaneke duwelî hate avakirin. Terefdarî got, A tiştê muhimtir em xwe bifikirin. Çima wisa hate serê me? Çi sebeb bû? Em sebeb in ya xelk sebeb in? Em sebeb in. Çaxê tu kêra xwe neyên, derman gazinda te pêk nekin. Gelek caran min gotiye berî îbadê piştî îbadê jî. Kêr nayên gazinda te min Kurdistan dike. Em êzidî ne ne kurd in û Şingal ne tavî ermên Kurdistanê ye. Yek mala xwe serê kê tira nake. Yek xwe tenê li gor şerekî Erbîl çêbû ketin kê ber neçû. Mesela Şingal çêbû xwe kê Sinûnê kê ber çû. Ya tiştên hûyran waqeyî ne xewcê dîn em bêjin em kê xiyanet dikar. Berî xelkê me xiyanet dikir. Heta niha jî xiyanet dikin. Heta Êzidî nekine siyaseta Iraqê û siyaseta Duwalî bi tirba heqê xwe nekin, bi mesleha xwe re neşûxilin û xwe ji xelkê neferitînin. Bêjine xelkê yên wek Seyîd Mehmûd ji ba me ye û xelkê min fertîne. Seyîd Mehmûd ev hiqûqî ye, hiqûqê min e. Te bi min pêre eyşê, te min pê nema eyşê. Ne tu heqê min bidin, ne ez heqê te bidim. Yan Êzidî lazim e û xelkê yanî ev lazim e ku em bijîn Êzidî. Heger Êzidî kêra xwe hate xelkê Şingalê kêra xwe hate. Manî bi wî ye em in, em kêr ne. Çima em bijîn xelkê Şingal ne? Em Êzidî yanî wek niha bûne çar pênc hezrî Êzidî ya û quwatê Êzidî ya. Ev çar pênc hezr nikarin pêre bişixulin ji ji ewliyeta re ya xelkê, siyaseta xelkê, ji feridandina xelkê. Em em li xwe yek û dore çin nikarin lê binêrin. Eger li xwe yek û dore çin ba. Yê were bi ev wê 74 ferman dîn va merede laşê me de ye. ضمن مؤامرات شيبن عنوان خوندن هو بناء الإدارة محاسبة المؤامرات. وقت اف روحية موجودة، وقت اف إيطالي موجودة، أملي موجودة، نتفائل بخير وكجنان بتجوتي. اف جانبك جانب اللي كم ابرو تشخيص مرحلات شوية واضحة، إنما يقع سنكري مأساة تشيبوي وإن كان هي قضية، ولكن ابرو مهم تري أساسي تر انه مرحلة حالي ام شو رؤية التقدمين باعتبار انه حكومة، باعتبار انه احزاب النافذة، باعتبار انه اطراف الدولة العراقية انه عجز ينحل كيبدا السلبي وضعي، فبالتالي حل البامية حل البامة وقت جنابي تقولي انه بالتالي محاولات شيبو لعله اول تقش البيت الشيء تقول هر سال ندر باز بويا. هما هر انسان کی هر اطراف کی هنك هنا وكا مدرب بيمان ريك شي بگره ريناسي بيبن ريا راس بشي بگره حتى انسان كاربو مشترمانا بساري تچاني جيش عراقي جدا هنكي وان خاص حتى تهديدات بشي بگره حتى بعلمين اطراف. Zimanê ew eynî tişt e. Yê me ji me ser fexr e ji me re heta niha gê kele gê kele gê roj gê roja tengasî gê rojka demîrê însanetiyê mirî wê rojê kele gê me re hat bê ferq û cudayî ne me gê Êzidî miletê Şingalê ji fermankê xelas kir. Ma ser miletê Şingalê ne Êzidî tirî hebûn. Êzidî hebûn, Şîa hebûn, Mesîhî hebûn. Ma ser her Kurmancê Şingalê hebûn. Tirkmen hebûn. Mekawinatên me li Şingalê de hebûn. Wê pkk ev ev miletê Şingalê ameten ji qetil'amekê xelas kir. Em qenca Êzidî ji bîne, qenca ev qirkirin ji bîne ne. Ke Êzidî, ella qenca li ser Şîa li Şingalê dî. Ella ser Kurmancî dî li Şingalê dî. Yan em hemû xelas kirin. Ev em hemû em ê zanî bes heke ez tirkan lazim e tu ê pê te re mesela zanibe van tiştan. Lazim e tu bîr bînî, lazim e tu bêjî. Lazim e tu bêjî. Weka Sed Seîd got, çi ji min metlûb e, çi ji min metlûb e. Em payekî tirê girêdayîne hizba, hizbê partî ê Kurdî, hizbê Kurdî. Serokatî bêje, bêje gereka însan xwe nas bike. Yanî heke te xwe nas kir te zanibî tu kî yî. Lazim xwe nas bikin bêje ez kî ne. Îşeke mezin e, giran e. Derman tifaq e. Dermaneke ye tifaq e. Em xwe nas bikin em ê tifaq bikin. Em kerasekî xwe nekin. Kerasekî kurdîtir xwe nekin. Ele kurd, ele em ne kurd in. Divê kurd kerasê êzdiya xwe bikin. Divê kurd elekem dewlet wane niwa niwa hezara ji kurdan gotin hola Tawusî Meleka wela em em êzidî dînê me êzidî ye. Niwa gotin eslê me êzidî ye. Niwa dibêjin hûn kurdên êzidî ne. Çand kurdên êzidî ne? Êzidî we bi zor xera kirî, we bi zor misilman kirî ew kurdên êzidî ne. Mala me mala Mistefa kurdên êzidî ye. Êdî kurdê êzidî ye. Êdî kurdê êzidî ye. Di wan demê heta rekî de û çi ferman hate serê Êzdiyan wextê dewleta Osmanî me Kurda waliyet Kurd anî be serê Êzdiyan. Hemû ehzabê me dî dirê de ew rapora tarî ew tecemûê tarî gehiştî ba Reîcumhûriyê wî dengekî xwe da. Wî sedaka xwe e'lamî çêkir. Bi ennehu me rê li ber hemû aliya girt. Gelek caran meselen kî terefî ji me vanê hadir in çûn.